Cudî dema te baş be, her wiha cejna te pîroz be. Li bajarê Qamişlo jî weke tevahî bajarên Bakur û Rojhilatî Sûriyê cejna Remezanê bi serdana goristanên şehîdan dest pê kir. Ji vê sibehê de zarok li malan digerin û şekiran didin hev. Atmosfera cejna Remezanê li bajarê Qamişlo bi çi awayî ye em ji we guhdar bikin. Belê Mizgîn, dema te xweş be, cejna te û hemû temaşevana pîroz be, li hevalê mê di rê jî de jî pîroz be, yên paş kemîrê jî pîroz be. Yanî vê sibehê de jî bi rastî atmosfereke pir mezin li bajarê Qamişlo bi taybet di nava kolanan û sûka de heye. Ev yek jî piştî ku xelk ji goristana şehîdan vegeriyan. Yanî mirov dikare bêje ji saet çaran de Xelkên bajarê Qamişlo, gundewarên wê, navçeyên wê hemûyan berê xwe da goristana Şehîd Delîl Saroxan ya li bajarê Qamişlo û serdana gora şehîdên xwe kirin. Bi rastî li wir jî gelek peyam derketin. Bi taybet peyamên ku di wê derê de derketinî ew bûn ku ew piştgiriya xwe ya mezin û cejna xwe li şervanên Qesedê û YPJ'ê yê li Bendava Tişrînê yên li cebheyên pêş pîroz dikin. Di heman demê de ew soza van şehîdên xwe didin ku xwesteka wan bi cih bînin. Bêhtir peyamên wan bi vî awayî bûn. Dîsa peyamên wan ji bona yekîtiya netewî bû, yekîtiya netewî ya kurdî bû. Bi vî awayî bûn. Ji xwe piştî ku xelk ji goristanê vegeriyan, her kes piştî ku taşteya xwe ya malê jî xwarin, êdî na serdana hevdu kirin. Him cîranên hevdu, him mirovên hevdu, him kesên malmezin ku her serdana wan dihate kirin. Bi vî awayî xelkê bajar serdana hevdu kirin. Bi taybet li Qamişlo jî bi rastî cejn ya zarokan bû. Mirov di kolana re derbas dibû, bi sedan zarok di kolanê de didîtin. Lê niha ji ber ku rastî saet jî çar bûye, vê sibehê de zarok di kolanê saet şeşan de daketine kolanê. Bi rastî westiyane jî em niha di kolanê re derbas bû me dixwest nava zarokan de jî bidin. Lê gelek zarok ji wan razayî ne, gelek zarok ji wana di malê de ne. Ji ber vê me berê xwe da mala hevala me Salîha Silêman hevkara me ku me re Ronahî TV de kar dike. Em hatin cem dayika wê bi taybet bûn mêvana wê. Me dixwest em li vê derê peyama dayika xwe bigirin. Ya dê kerem ke vê derê cejna te û malbata te hemûya pîroz be. A we jî pîroz be û saeta we jî xweş. Bi rastî ez vê cejnê li serokê seroka, li serok Apo em pîroz dikin û gerîlayê serê çiyê û malbatên şehîda û malbatên şehîdê bendavê bi zat. Em pîroz dikin û li şervanê serê çiyê û şervanê giana ka ciyê xwe di qada şer de bendavê digirin em wan jî pîroz dikin û em we jî pîroz dikin. Ez dixwazim vê bipirsim bi rastî cudahiya vê cejnê ji yên sala borî çi ne? Di vê cejnê de çi tiştê ku balkêş bala we kişandî? Ji bilî em bêjin serdana gel wana bûyer û tiştên ku niha li herêmê diqewimin. Bi rastî ev dejn dejnekî bi taybet e. Ji ber ge serokê me di vê dejnê de peyameke xwe da û me rewşa serokatiya xwe nas kir, me tenduristiya wî nas kir û yanî em gelekî kêfxweş din. Dejna me bû di dejn bi peyamê serokatî. Wekî dinya de ji bo ev şervanên ku niha li Bendava Tişrînê û li cebheyên pêş şer dikin, bi taybet berxwedana gel ya li bendavê jî ku niha gel li wê derê cejna xwe pîroz dike. Ji bo wan peyama te çi ye? Weke jin têkoşîna we ji bo domandina xeta azadiyê wê çi be? Wekî jin em ê her û her ser piya bin û em ê her teyak derkevin qada û em ê her rê pişta YPJ'ê bigirin û em ê pişta şervanê xwe nî ana gilbendavê ji xwe ciyê xwe di qada şer de jî digirin. Em ê tim li pişta wa bin û em ê her her li pişta wa bin. Şervanên Qesedê û YPJ'ê ji cebheyên pêş peyamek ji bo gel şandin bi riya hevalên me yên nûçegihan ciwana cuma wan deran. Peyama wan jî gihişte we. Ew peyama wan cihekî kêfxweşiyê ya çawa bû ji bo we? Bi rastî ew peyama we cihê kêfxweşinê, kêfxweşiyê, cihê serbilendayiyê, cihê firaziyê yê. Em wekî jin em xwe pê dibînin. Em dîsa em dejna dejna vê eydê, dejna vê vê rojê em li wan jî pîroz dikin. Îro ew wana di nav malbatê xwe qut bûn û cihê xwe şer digirtine. Em spasiya wan dikin û em gelekî serê me jî bi wan bilind e. Yadê ez vê jî pirs dikim niha berî çend kêliyan jî yanî nûçeyek hat ku li sahil aliyên berava Sûriyê careke din komkujî li dijî xelkên elewî pêk hatin. Bi taybet li dijî jinan û zarokan jî ev gelek komkujî pêk tên. Li dijî van komkujiyan helwesta we çi ye weke jin, peyama we çi ye, hûn çi dibêjin? Yanî em bi rastî em dijî vê vê komkujiya jinan e û em vê komkujiyê şermeza dikin û em dewleta Tirk ji xwe em şermeza dikin. Yanî bi rastî însanekî sivîl in, însanekî gitişkî wa yanî însanekî dehiye nin giş. Evana ji bo çi wê bên kuştin yanî evana ji bo çi wê bên hedefkirin. Tişkî wa tune yanî ne raştine sîleh dijî tişkî nesekinîn. Bi rastî em vê vê komkujiyê şermeza dikin. Belê dê bi awayekî kurt me gelek pirs kirin, te herî pirsa me bersiv da. Ez îca werim ser aliyên civakî. Niha cejna we çawa derbas bû? Ji vê sibehê de we çi kir? We serdana kê kir? Kî hate cem we? Hêviyên we ji bo vê cejnê çi ne? Vê sibê ji xwe me berê xwe da mezarê şehîdan û em vegeriyane û wek malbatî ji xwe zarok jî geriyane û wek malbatî me hevdû jî ziyaret kiriye û hevaltî jî em hevdû jî ziyaret dikin û sibe ji ziyaretê me ji malbatê şehîdan re jî hene û ji malbatê dostê me nîkev re jî hene û malbatê ê me nê gerîla û bi rastî û zarokê me ji xwe geriyan û gelekî îro kêfxweş bûn. Em gelek spasiya te dikin. Ser çava hûn hatin ehl û sehla. Bê. Belê Mizgîn bi vî awayî em mîvana vê malê bûn. Bi rastî gelek peyamên xurt hatin dayîn. Bi vî awayî ye bi rastî ji xwe em jî bi malbat Meclisa Malbatên Şehîdan re axivîn. Ji ber ku îro roja yekê ye hemû malbat serdana hev dikin. Sibê ew ê dest pê bikin weke grûp grûp çê bikin. Her grûpek wê serdana malbateke şehîdan bike. Da ku di vê rojê de ew jî li kêleka malbatên xwe yên şehîdan bin. Bi vî awayî xelkê bajarê Qamişlo him zarokan him jî hemû kesan cejna xwe ya roja yekemîn ji cejna Remezanê bi vî awayî derbas kirin. Belê Cudî em te spas dikin cejna te dubare pîroz be.